Bînerên hêja ji bernamaya li Bakur ez pêşkeşvanê we Ferat Mehmedoğlu. Îro em li Colemêrgê li Hekarî ne. Em ê ji bo we çand û hunera xwarina ya Colemêrgê ji bona we ragihînin. Mami Faysal merhaba. Merhaba. Çaway başı? Her çawa Halê te? Mami Süleyman çaway? Merhaba. Başı? Mami Faysal me tel bazarê zeft kir. Belê. Me goş me re biçekî behsa Colemêrgê Hekarî bike, tu çi karî dikî? Halê te çi ye? Ma ez feqîr, me ji hemû ji gund hatime vê me 20 sala. 20 sala te vê derê dijî? 23 sala. Çi karî dikî? Gundê xwe berda û ca gund gund bû biye ve. Te gundê xwe bi dilê xwe berda ya te koçber kirin? Xwe hemû me berda bi çene xwe jî dino çi ca gund gundê ketiye ve. Belê. Dino rahat inşallah. Niha çi karî dikî? Xwe ez çi nakim? Kar nakî. Betalî. Betal. Dê bi xêr inşallah selametî be bo te. Tu çend zarokê te hene? Xwedê zarokê me têzika îsme deh ko. Deh ne? Ha. E maşallah. Het we we Kurdekî Kurdê Kurdê me ji deha kêmtir zaroka çêna. Dema kiçkê dona şî kurkê moy. Ha ê de baş e. Xwedê Xwedê emrê wan biparêze inşallah û axwî li wan be. Ez kêfxweş bûm nasîna te. Gelek spas bo te. Here bî serserê min serçav. Mamê Silêman gelek spas. Serçav min Xwedê ji we razî be. Navê te bixêr? Rizgar. Rizgar çend salî? 13 me. 13 salî. Çi biyej vê derê Rizgar? Eva birî te çi bêjê? Wala keftim. Ketî erdê te xweş birîn kir ha? Derbasî be. Navê te bixêr? Adar. Adar çi navekî xweş çend salî Adar? 13. 13 salî diçî mektebê? Hare. He. Rewşa mekteba we çawa ye? Baş e? Baş e. Baş e her wa. Ya te Rizgar? Mekteb çawa diçe? Wala baş. Baş e. Adê oxira we xêrê be. Bînin xweşî de. Hat ser çawa re. Navê te bixêr? Navê min Ebdurehman Yigit. Ebdurehman Yigit. Maşallah cilê te gelek xweş in, spehî ne û tu jî gelekî ciwan î. Te her roj te roj van cila li xwe dikî? Belê. Milet heme dibêje işte gelek işte tên. Ewle işte tê. Ez dikem evê xwe. Te çi karê dikî? Ez xwedê hemû şola ez dikem sivîl. Ha sivîlî karê ne ku girêdayî ciyekî ye. Belê. Temenê te çend e? Neyê? Emrê te çend e? Emrê min 19 e. 29 e. 29 e. Belê. Zewcandî na? Na wala. Hê ezebî. Bo çi ezeb mayî? Yani Taleb dikî kes nîne. Çima kes nîne? Pere nîne ya? Pere ye. Pere ye ke keçik nîne. Kuro derê derê te giran e bi xwe te man. Ka em em bêjin niha bînerê ku me temaşe dikin. Te got ez 29 salî me û ne zewciya me. Belê. Keskê ku bixwaze bi te re bizewce, taleb bike, Belê. tê çi bêjî? Ez bême aqil hemîtin bila bêt. Aqil hebe tu hazirî amade yî. Belê. Meselekê dibêjin ne şertî bejn û balî. Belê. Ne şertî xal malî caniyayê fayde nake. Ve xwîna wê ya tahl e. Wey maşallah tu wek helbestvana ya. Belê. Dinivîsînî helbestan ya na? Belê. Dinivîsînî? Hey baş saeta te xweş. Gelek spas ez kêfxweş bûm nasîna te Evdiman. Ez jî gelek Yine xêr û xweşî de. Em li Hekarê digerin, me niha muxtarekî zeft kir, em dixwazin pê re sohbet bikin. Kekê Adil, tu muxtarê kîja gundî? Ez muxtarê Bi Kurdî? Navê Marûnis e. Marûnis e. Eşîra Marûnis e. Belê. Çend sal e muxtarî? Ev e dönema duyê, ev e şeş sal û nîv e. Şeş sal û nîv e maşallah. Belê. Kar û barê we çawa diçin, xizmetê we ji min xelkê çawa ye? Vallahi elhamdülillah kar û barê me em jî goreyê xwe miracaata dikin. Miracaatên me jî olumlu derbas bin. Men dine şûr mûr bû gundê xwe kirîne elhamdülillah. Taleba xelkê pir çi ye ji we mesela çi taleb dikin? Taleba xelkê ji ya gunda hindî gundin mesela ma rêk e û cû ye û av e, ava vexwanê ye, ava solemê ye û Girîng e li vê derê. Elhamdülillah te da zanî niha av soruna gundê me merkezê xwe çûnîne bez ya mezrayê me heye. Hejmara gundê we çend e? Hejmara gundê me vê gavê gundê me sala 1904ê hata vala kirinê. Belê. Piştî 2002 2003 wisa gund hatine serbest kirinê. Miletê me yê hez ke çî tê naçin mesela tabî milet Nazivirin êdî naçine gunda. Nifûsa gundê me 12500 e. 12500 e? 12500 Maşallah gelek e wekî navçeyekî ye. Belê, Marûnisê eşîreka serbixwe ye. Belê. Baxlî girêdayî Marûnisê merkez e. Belê. Spas bo te û zanyarî te kekê Muxtar, kekê Adil. Ez kêfxweş bûm. Em jî bê kêfxweş bûn. Ser serêm, ser çav re. Wî nexweşî de ser çav re, ser serêm. Xort û navê te bi xêr? Özgür. Özgür. Xêr e te xwe we ciwan kiriye ji bo çi ye? Qet rast ya. Tu haziriya zavatiyê dikî çi dikî? Na hêj genc im. Hê gencî çend salî? Hêj 15. 15. Ê xêr e te xwe ciwan dikî hazir dikî. Evîndara te heye, dildara te heye çi ye xêr e? Çi çenîn hema bi xwe digerin. Betal etal in. Dixwazî ku ciwan bî, xweşik bî, bêdew bî û keçik jî ji te hez bikin. Hema hende. Hema ji bo hêndê ya. Ê baş e. Saet ve bo te, pîroz be bira. Ser çavê min, ser serê min. Ka em verê kala helaq çi dikin? Were vê derê, were bira, were vê derê. Spas xêrandar bî çawa bira baş e. hatin. Erebî, spas Xwedê ji we razî be. Saet be bira. Çawa yî baş î? Spas erebî. Halê te? Xwedê başî bide. Xêr e tu xwe ciwan dikî. Çi dawetê çi çi? Daweta me heye. Kengê ye? Daweta me hevaliye berberî. Kengê ye? Vê heftê ye. Vê heftê ye. Ê kuro ew berbera xwe çê nake tu xwe çê dikî. Ew jî xwe cuma güniyê çê A wê roja înê xwe çê bike. Ê dê baş e pîroz be. Tu çi karê dikî bira? Ez dîş teknîsyenî me. Dîş teknîsyenî. Ê de baş e pîroz be bira. Saet be bo te û her wiha daweta te jî xweş be înşallah. Navê te bi xêr? Navê min Serhed e. Serhed. Te got piştî heftekî daweta te ye jî? Ew hefteyê dî daweta min e. Ê bi xêr be înşallah bira. Tu çend sal î? Ez 27 salî me. 27 salî. Te xwe kengî çêkî? Wî kî porê te çêke, rî te çêke? Tu tu çêkî yan kesekî din çêke? Wî karmendê te çêke. Êdî baş. Tê pere bidiyê? Got gere gelek pare bidî hûn ji zava gelek pare dikin bro. Ez ez ê bêjim ra du qatî ji te bigire. Bo. Ê kuro dema dema zava tê dev te tu jê gelek werdigrî. Karmendê te bila ji te pare werbigire. Bira du qat şe werbigire. Tê bidî? Soz tê bidî? Soz ez nadim. Ev neme hîle neke pêlbaz. Soz pêş û ve tê bidem. Tê tê def te bidî. Dê baş hege ku law çêkir wê hevalê te def te bide te. Baş e bira. Pîroz be ji bo daweta te jî her ser xêrê be înşallah. Serkeftin be bira. Spas. Selamu aleyküm. Çawanin, başin. Sağ be here Halê te? Sağ ben baş ola. Qewet be karê te jî karekî pîroz e. Here spas. Navê te bi xêr? Kekê Binyamîn ez jî Ferhat. Tu ji kîngê de vî karê dikî? Heşt sal e vî karê dikî. Berî heşt sala te çi karê dikir? Hemalî dikir. Êdî westiyayî nikarî zehmet e. Ê demana te pê dibe mala te pê debara. Çend zarûyî te hene? Hêj tune te zewac nekiriye? Ha zewac te kiriye hê zarok. Ê Xwedê bide te înşallah. Karê te bi dilê te ye yan dikarî roja xwe pê dewam bikî? Ê baş e here bî spas. Nan jê derdikeve. Ê baş e rûyê te maşallah gelek kene kekê Binyamîn. Xwedê ji te razî be. Here bî qewet be ji bo te. Ser serim, ser çavêm ra xatirê te. Ser çav ra. Bînerên hêja, em werine Colemêrgê û li Colemêrgê em dengbêjekî peyda nekin û herwara kilamekî pê nedine gotinê bi rastî wê vî bernameyê biçekî kêm bimana. Ji ber wê hindê li dema em li kolanê Colemêrgê geriyan me kekê Ehmed, dengbêj Ehmed niyasî û herwa me biçekî sohbet li gel kir û me got ka ji me re ti jî ji herêma xwe ji kilamên kurdewarî ji me re tiştekî bistirê. Lê beriya wî em dixwazin kekê Ehmed binasin. Kekê Ehmed tu dengbêjî û li Colemêrgê dijî biçek ji me re behsa xwe, kurtasî ji me re behsa xwe bike. Ez eslen devera Badûnê ya Colemêrgê me. Eve qasa 20 sal ez îşê karê muzîkê dikem. Beyne ez çûme daweta koma muzîkê hebû. Ez û kiçika xwe hev re çûn. Qasa 10 sala me hêla. Xêrhatina ewe dikin. Gelek spas. Ez dengbêj Ehmed Culemêrgî me. Kekê Ehmed, tu ji me re dixwazî niha kîja kilam bistrê ya herêma we kîja Em dengê me fam dinyayê kir radyoya Bexdayê dangê dengê Eyşe Şanê bû, dengê Meryem Xanê bû, dengê Îsa Beroyî yê Mihemed Rauf Cizrawî ez gele vê kultura berê hejê dikim. Belê. Yanî piranî hezkirina te ji yên dengbêjî yên berê ne ne wisa? Belê birê ezîz. Belê. Tê niha kîja kilam ji me re bistrê? Hedê stranê Mihemed Rauf Cizrawî bêjim Lawikê Medenî. Lawikê Medenî. Lawikê Medenî digotê gulê Kiçê gulê tu yê neçe serê kabirê gabirê vê medenê Gulê gotê lawikê medenê min pepûkê min rezîlê min reminê Gulê gotê evdalî min tenî neyêm şevekanî bi şevêm Were pişta xwe bi dest û nakûna mala bavê min lawikê medenê germ nayê di boçî Ay gulê mal xirabê gel min nayê di boçî Lawikê medenî digotê gulê Kiçê gulê heta wezê wextê xwe da lawikê medenî bûm wextê xwe da Sevketê xort û lawa bûm Xwe yê cot û cotbara bû Xwe yê milk û evlaka bû Xwe yê rez û paza bûm Piştî wê rabû te dibêjim Tu xwe bike kirasekê yê Quranê Yê Încîlê yê Tevratê Wala yê dî baweriya emre ya lawkê Medenî çi ca li te nayê Hay gulê mal xirabê gel min ayê di boçî heta wezê wextê xwe da lawkê medenî bû sevketê xort û lawa bû xwe yê cot û cotban xwe yê rez û paza bûn gulê bêbextê direwînê wela te hez kir ji malê dinyayê dî baweriya Lawkê medenî çuca li te nayê Hay gulê secara li min hayê Lawikê medenî digotê gulê Kiçê gulê tawezê navê te bûn gul û gul perî bayim Davdedî Sultan Ehmedî bayim Gorekê bo te gorekê bû şanî bam Solekê bo te solekê şiftelî mam Misunxaye qanîna Romê Şêx Îslamê şêxê Bêtulhêm Gulê gotê heke wezê bimrim ya erdime Heke bîme saxiya kurê xwe yê Lawkê eme denî me Hay gulê secara li min hayê wayê wayê. Saet xweş kek Ehmed Herebî. Dengê te her li dinê be înşallah. Selamu aleyküm. Mamu çawan? Başın hetin? Xeyran dar me xodê ji me çawan başın? Mamu navê te bixêr. Navê me Aydin e. Kekî Aydin. Tu tu çi karî dikî? Ez memûr im. Memûr î. Hê jî berdewam î? Belê. Ê baş e. Zarokê te çend in? Pênc zarokê min. Te jî pênc. Ê te jî hê wext heye ji te re. Mamu navê te bixêr? Navê min Muzafer. Kekê Muzafer. Belê. Temenê te çend e? Temelê min pênce e. Pênce ye. Belê. Tu niha kar dikî, dixebitî? Ez emeklî me. Tu jî emeklî bûyî, teqewît bûyî. Kîng ev emeklî bûyî? Ev sê sal e, çar sal e ez emeklî me. Êdî ji xwe keyfa xwe dikî, digerî. Bi dostê xwe, hevalê xwe rûnê. Hevalê xwe de rûn nexwarê. Baştir e. Sıhhetê dikin, rûn nexwarê. Jiyan çi ye? Ma jiyan ev e. Ama jiyan ev e yani. Ma jiyan dê culemêgê çi bitin? Erê wel danişe çay ve xwe sohbetê bike. Ama ev e yani jiyan me jî ev e. Xwedê ji te be. Mamo navê te bi xêr? Ferît. Kekê Ferît, tu çend salî yî? 59. 59. Baş e Xwedê ez ber me wextê be demek ez jî wekî we ciwan bim. Te zarokê te çend in? Çar. Çar in. Ê te çima kêm e? Tu dereng zewicî? Valla zû zarok. Zû zewicî zarokê te kêm. Ê Xwedê emrê wan dirêj ke inşallah. Ê spas bo be. Gelek sağ ol. Xatirê we. Colemêrg em hatin xwaringehekî ku li vê derê taybetmendiya wê heye. Çi ye taybetmendiya wê ku xwarinê kurdewarî ya Colemêrgê çê dikin û pêşkeşê gelê xwe dikin. Ha bo me jî me gelek xwarin amade kirine. Kekê Faysal jî pirsiya bikin ku ji me re behsa doxavayê bike. Doxave taybetmendiya wê jî ku li Colemêrgê li Hekarî tê çêkirinê. Kekê Faysal silav ji te re tu çawa yî baş î? Selam ser çawan bi xêr hatin. Xêrandar bî. Gelê û gele bi xêr hatin. Doxava hosa tê çêkirinê genimê qutayî. Erê. Genimê qutayî dikelînin. Belê. Ondan sonra goştê pas. Goştê pas. Heke goştê pas hebe goştê pas daha xweş e. Belê. Goştê ke yê hestiyê. Belê. Goştê hestî ew xweştir e. Û ya dijî köfte çêdikin. Köft nîveka köftê jî mesela maydanozê dikenê. Ondan sonra bu te bêjim kekik otu dikenê. Qire birincê hûr dikenê. Û piçek jî savara hûr ewa dikin köfte û qîme. Belê. Qîmê pas. Ew qarışmış diken gene köfte. Belê. Maste. Maste çalkalamış ke hekike diken. Avza ondan sonra piştî wê gavê hindek arı dikenê, piştî gavê xwê dikenê, tê ve qarışmış diken. Kelî te köfte tixwayet hazır köfte dikenê. Ondan sonra goştê kelandî hazır el wêrê ew dikenê. Dan kelandî ew dikenê. Dikene doxaba û yemekekî tarîxî ye, yemekê Hekariyê ye, balî çi cîhanê sadece balî Hekariyê. Belê ta cudatiya wî û ya em bijin mastewa û ya mehîrê ji hev çi ye? Şimdi mehîrê sadece genim dikenê û pancar e yanî pûnge mûnge dikenin de ew be ya me köfte tê dane, goştê pas tê dane, ondan sonra eva değişika wê ferqa wê ev e. Xwaringeha we taybetmendiya wî heye. Çima navê wî ciyê dayikê ye? Xwaringeha mala dayikê ji kîrê tê an dayik çêdiket va zada. Belê. Eva zada dayik ke. Wekû xwarinê xwarinê destê dayikê ne. Tabii tabii xwarina destê dayikê hemû kusa jî be. Belê. Ewladê dayikê nabêje dayê ev xwarine nexweş e çimku daye. Dayê çêkiriye. Dayê çêkiriye. Belê. Peki ez jî ne dayê me ez babo me. Baboyê. Fakat ez Tu jî pêşkeş Belê ez jî pêşkêş dikim. Belê. Di her demsal de yanî zivistan û payîz û havînê de jî hûn çê doxaba we vêna çê dikin? Em hemû gava çê dikin. Hemû gava çê dikin rojekê do kuru fasulye heye êkê etlî nihot heye. Belê. Mesela herû kuru fasulye nabê. Sibê nihot heye. Belê yanî her rojekî xwarinê we jî cuda ne. Belê belê her rojê du çeşît sê çeşît xam değişmiş dike. Belê. Ez ez hêvîdar im ku Mala dayikê her berdewam be û 18 salê din jî û 20 salê din jî berdewam be İnşallah. Gelek spas. Ez spasiya we dikim. Ez teşekküra we dikim. Min gelek xêr hat. Ka ez jî êdî bi xwe biçekî tehm bikim. Ka tam bikê. Her kesekî ku were Colemêrgê Hekariyê bi rastî jî kare were van metamên ku li vê derê xwarinên taybetmendiyê kurdî çêdikin doxabayê bixwin. Taybet jî werine xwaringeha ya mala dayikê Hûn ê jî karibin biceribînin. Koma Tîlo li gel me ye, em ê bi Koma Tîlo la bi kekê Weysî re em ê sohbet bikin. Kekê Weysî silav ji we re. Hûn çawa in baş in? Spas em jî baş in. Me dît ku niha konserta we jî amadekariyê we we kir. Hûn îşev li vê derê konsertekî bidin gelê me yê Colemêrgê. Em îro mêvanê Heqarê ne, xelqê Heqarê ne. Festîvalkî xweş înşallah îlahiyê xweş înşallah em û koma Tîlo û xelqê Heqarî înşallah em ê îşev hinkî temaşe bikin. Dema prove me dî we gelek muzîkê xwe yê hem yê kevnar yê berê û yê nû jî we distriya, we prova dikir. Îro em hatine Heqarî mesela Mewlûd. Belê. Tu zanî û mesela Feqî Teyra. Heciya wê jî du eser gora wî hazir kiriye înşallah em îşe bixwînin. Me kêfa me dema ku me bi zimanê Kurdî ji we bihîst, bi rastî em kêfxweş bûn, dilê me germ bû. Îlahiyê me ê pir rengî zaten kurmancî ye. Belê. Înşallah înşallah wê xweş derbas be ya. Ê bi hêviya bi hêviya Xwedê. Koma Tîlo çend sal e karê muzîkê dike û çend sal e hûn bi hev re ne? Koma Tîlo 1991 em vî îşa dikin. Heya ana em dewam dikin. Her berdewame bi heman navê jî hûn berdewam dikin. Taybet jî rojên Remezanê jî bernameyê we hene. Çekî behsê wan jî bike ji me re. Mesela roja Remezanê wextê meha Remezanê tê ê televîzyon programî dibe ê konserler dibe sî ro em wer li derve ne. Belê. Yani em digerin Tirkiye komple digerin Ewropa jî em dîsa digerin. Rast e niha konserta wan heye lê hema bi kurtasî em tiştekî ji we rica bikin tika bikin hema bi kurtasî ji me tiştekî bêjin. Tamam peki. Hemd bê hed bo Xudayê alemîn Ew Xudayê daye me dînê mubîn Em kirina ummeta xeyrul beşer Tabi'ê wê muqtedayê namûwer. Ey saeta we xweş, saeta we xweş. Derwêş, xewet beşdara. Saxbî spas Xwedê. Derwêş tu derketî karê şivanî dikî niha li da serê çiyayê û heywanê xwe dişêrînî. Ji me re biçekî behsa karê xwe bike. Belê wela siba saet pênca welê em bazê xwe ji guherê dêdixînin. Belê. Bazê xwe diçêrînin, taşê dixwin, dora saet niha welê em têne ser avê. Em bazê xwe av didin, em dibine ber bêyê, bazê xwe ber bêyê didoşin, saetkî nîvê welê em mînîn ber bêyê de. Dema em bazê xwe didoşin em firavîna xwe dixwin, careke dî em bazê xwe diqulibînin ser avê. Hûn çend kes in ê ku vî karê dikin? Em di do ne. Di do ne. Yanî ji sipêde heta şevê hûn du kes vî karê dikin? Em di do, di do vî karê dikin. Yanî rojane her roj ji spêde zû hetanê şevê win bi dar û deviyan li ser çiyan dikin nava pezan e û her wan didoşin û diçêrînin û av didin û karan dikin. Tu ji karê xwe hez dikî? Bi dilê te ye? Ey baş ez te pîroz dikim. Qewet beş te re. Ser serê min ser çavê min re here bî. Gelek spas. Min xweşî da. Em li Geverê ne, Gever navçeya ya Colemêrgê ye. Em Colemêrgê geriyan me hinek tişta ji we re ragihand. Me xwest ku em îro jî li Geverê ji we re her wiha pazara Geverê, hatin û çûyîna Geverê û ji bûna geştiya re Ragihînin ka ku li Geverê yanî li Yüksek Ovayê çi heye çi tine. Eva çame Cuma kaş me re behs bike te gote qirtlama te gote Eva çame ya qirtlama Erê. Bes em şî nakin em qirtlamayê pê vedixwin. Erê. Wekî em şî nakin. Belê. Em qirtlamayê pê vedixwin. Hûn çi dikin? Mesela ve dişkênin dikin binê zimanê xwe. Belê. Ka nîşan de çawa dikin? Hema an hosa. Hema dê xwe lê çayê hew çayê pê ve. Çay pê ve. Belê. Dê baş. Baş. Can. Eve gever jî bi giştî bi vî şêweyê çay vedixwin. Hema gever hemî hosa vedixwin. Şiyê naketin. Eve serhedî jî bi vî tiştê navdar in. Yani dişleme û qitlama û serhedî jî bi eve navdar in. İnca çaya we çaya qaçax e. Tabii çaya qaçax e. Ya têkê em navexwin. Kesinlikle. Kaş bira piçekî behs bike çayxaneyên yên geverê çawan in. Mesela niha nava rojê ye li kolanê gelek kes daniştine. Valla kolanê de bes em çin cihê sibeyê de. Em naçin cihê hetabê. Belê. Gel gava bî êvayê em çin hemî cihan kolanan de. Ji ber ku çayxane tijî ne, ji ber ku bêkarî ye, îş tune ji ber wê hindê ye ya? Belê belê be îş tune ye geverê yanî îş sifre %90ê bê îş e. Geverî piranî bi çi karî mijûl in? Valla lê de çi îş tune mesela diyelim dê çi cihekê de îşî de günlük 300 de 400 dedin. Belê. Karê rojane. Şeşê dê çi heta saet nehê dehê de dê denete 400 milyon. Belê. Înca di dişleme de niha ji ber ku ber dest devê min de jî hê jî neheliya ye. Belê zîbzî neheliye. Zîbzî neheliye. Her çaya dema vedixwe jî tema wê jî werdigirî. Tamayê gelek çindiye çawa me. Bakur kêm şekir bi kar tînin. Gelek kes şekir tê nakin nava çayê. Yê ku tê dikin jî kêm tê dikin û piranî wan jî wekî ev e dîşleme ya jî qitlama dibên. Ev e dikine bin zimanê xwe û çayê pê ve wisan diqurtînin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Ser çawa. Xêr hatin ser serên ser çawa. Halê we çawa baş bira? Vallahi baş e selamet. Gelek xêr hatin. Maşa hemû zêrin ya. Valla ne zêrin bes wekî zêran. Dişibin zêra. Belê belê. Rengê wan ji ber ku birqandiye û xweş e. Gencên ku nikarin pere zêra jî werbigirin parê wan nîne. Ev hat dikin mêlê xwe milê xwe. Belê malûm e fiyetê zêra zor rabûye. Belê. Milet jî şûna zêra eva emel diket. Înca birqandina wan jî xweş e yanî. Belê belê wek zêrî ne yanî işçilik destçêkirina wan hemî şî bi zêrî ye. Ev e yê malê Sînê ye Çînê ye? Nexêr yê Tirkiye. Yê Tirkiye aha. Belê yê Tirkiye. Tînê vê derê. Înca bazara Îranê dibêjin. Belê bazara Piranî tiştê ku ji Îranê tê mesela taybetmendiyê wan çi hene bawe tiştê wisa? Xwedê genelde tiştê me ji Îranê têtin zaten. Evê te genelde ji Îranê tên, Sînê tên, yê Tirkî hene, destçêkiriyê Tirkî hene. Wekî dî jî cantêd me hene. Zehf tiştê me hene. Ewe taybetmendî li ser tiştên jina ye. Belê li ser tiştên jina ye. Jin mesela yê ku em bêjin geverî ne, yê ku li Tirkiyê dijin çi taleb dikin ji we û yê ku ji Îranê ji we re tînin û ya jî ji we taleb dikin piranî çi dixwazin ji we? Xwedê genelde havîna malûm sezona dawetan e. Bi cil û bergêt me jî zor xemlandî ne. Ancak tiştê ho ser bên. Genelde gencêt me, jinêt me tiştê to ji me daxwaz dikin. Ku li ser cil û bergêt kurdî û daweta emel kin. Ha, yani taybetmendî li ser karê dawet û jinan û xemlandinên wan. Belê, belê, belê. Ey baş, here spas, gelek spas. Hûn gelek bi xêr hatin, ser çawan, ser serê min. Bira çawa başî? Halê te? Bas navê te xêr? Navê min Kemal e. Kekê Kemal li bazara Îranê tu çi karî dikî? Xwedê em ber dikanê ne, em satişê dikin. Rebbil Alemîn çi kire nesîb, em li ber nesîbê nanê eyalê xwe ne. Çi Xwedê kire nesîb, êvarê em çîne mala xwe, ez pêdê têne ber dikana xwe. Navê bazara we bazara Îranê ye, hûn pir taybetî tiştên Îranê difiroşin yan? Xwedê tiştê Îran e, genelde Îran e, yê Tirkan e, yê Iraqê ye. Mesela min nabeyna sê qapiya dayne, qapiyê Üzümciyê de, yê Derecikê de, yê Esendere. Yanî em jî yanî Derya jî tişt têne vê, geştyar têne vê. Geverê jî fabrîka filan çinîn, şola me çinîn e. Mesela gencên me betal in, boş in, ew çine erdekî şol dikin, ew tişt çinîn e. Yani em bi xwe parçeyekî günübirlik, günübirlik em bi xwe ji Îranê an Iraqê tînîn firoşîn. Şerê nanê eyalê me. Taybetî muşteriyên we yê ku tişta ji we danûstandinê dikin Îranî ne, Tirk in, Kurd in ya jî em bijin kî ne? Walla muşteriyê me Îranî mesela bo me tişta tînin em ji Îraniya dikirîn. Mesela bo me ji Vanê tê, Diyarbekirê, Îstanbulê tê, ji Iraqê tê, hemî erda tê. Yani Herî pir çi taleb dikin mesela ku ji we tişta distînin? Xwedî mesela vêrê termûz ji Iraqê tên, termûz in. Sulux in, mesele ça ye. Kar û barê we çawa ye? Demana we dibe gelo? Wala baş e şükür elhamdülillah. Yani hind baş nîne bile hema dîsa jî îdare ye. Em Xwedê alîkarê we be. Hûn ji gela xêr hatin ser çavê me hatin, ser serê me hatin. Memnûn. Bînerên hêja li Geverê dawetên Geverê gelek navdar in û cil û bergên wan jî navdar in wekû ku çawa Ew cil û bergên kurdî yê mêra û yê jina cuda ne. Niha em li ciyekî ne ku li wê derê hem cî perwerdehiyê ye hem jî cî dirûnê ye. Yanî ku hem dirûnê çêdikin hem jî li vê derê şagirta perwerde dikin. Ew kesên ku dibên Halk Eğitim yanî perwerdehiya gel wekî girêdayî wezaretê ye ew jî li vê derê wan şagirta perwerde dikin. Mamosta Emîna mêvana me ye. Mamosta tu bi xêr hatî ser sera ser çi were hatî? Sipas gelek sax bin. Wan jî gelekî xêr hatine ser çavan. Em piçekî behsa kar û barê te bikin ku tu li Halk Eğitimê perwerdehiya ya gênca dikî li ser dirûnê û li ser cil û bergan. Piçekî behsa wan bike ji me re. Gelek sax bin. Em cil bergê di Kurdan duyîn. Belê. Berez mamoste Emîne Halk Eğitimê dersê dan. Borne 12 bayanan, heşt bayanan, 15 dewca bine 26 bine suh bayan. Em cilbegî Kurdan dersta wî nîşayê dan. Hinde ca jî Tirkan nîşê de maxsa çi bêjte me bêjî filan mamoste îşte filan dersê nîşan bide bila vê hê bizanin meqsad makînê bizanin. Meqesê destê wan huye meqesê bibîti bila xwe huye şolê bikin bila peyşe nebin bila her tiştekî sanetek destê re hebîti. Cilbekî di Kurdan em nişîdan, fîstankê rastan, levendiyan, ya da cilkê Tirkan, duyînê, her tiştekî em di nişa wan de. Yanî ji birînê, ji dirûnê û heta em bêjin ku lihevdanînê jî hûn wan şagirta perwerde dikin. Belê. Wekî ku we behs kir her carê hejmarê wan diguherin. Rast e. Carna 12 ne, carna 24 in. Belê. Taybetiyê wan jin ne wisa yê mêr jî têne ya na? Mêr jî tên. Mêr jî têne. Belê. Perwerde dibin, piştê wan sertîfîka werdigirin ne wisa? Rast e. Piştê wan ew sertîfîkayê xwe wergirtin dikarin çi bikin? Pişt wê sertîfîkayê vedikin em 756 saetan dersê dene wan belga mamosterê vedigîte pişt hingî hez ke weka me bîte osta dersê bide cilbekî di kurdî de cilbekî tirkî dite öğrenciyan bayana dersê bide tu hez ke jî bi xwe tenê bo karê xwe amade bît dikana xwe veket îşê xwe vekete şol ket karê xwe dest bikete. Belê belê. Malbatê ku şagirta yanî xwendekara dişînine ba we û ya jî ku dixwazin perwerde bin, malbatê wan çawa li vî karê dinerin? Belê. Gelek hez dikin. Dibêjin zalim özellikle gelek hez dikin. Cihê ji wê cilkê Tirkiyan di duyînê ya. Bêjin li cihê ji em neşin xwe dankin. Masref gelekî zêde bûye. Têne rexê xwe malbata xwe. Xwe huye cilbekî di Kurdan dike. Xaniman piti huye dibin piti jî kar dikin. Belê. Spas bo te. Ez spas dikim. Erebî gelek spas. Gelek sax bûn gelek xêr hatine. Em niha li Geverê li dikanekî ne ku cil û bergên kurdî gelek li vê derê hene reng bi reng ji bo jinan taybet ji bo jinan tên çêkirinê hem rengên yên kurdewarî hem jî rengên nûjen hene ku têne amadekirin. Em niha li gel Kekê Hecî Unis li vê derê ne. Mamo tu çawa yî baş î? Baş e elhamdulillah şükür. Halê te baş e înşallah. Ka em kerem bikin berdewam bikin. Ji me re hem çek behsa cil û bergên lewendî ya û tiştan yên jina bike ka hûn çawa amade dikin û û firotana wî jî çawa ye? Xwedê em ev qumaşe bo me tên malîm ji derve li Îstanbulê, li Bursayê, li hemû cihê em dikirîn. Belê. Em jî tîne vêrê çê dikin û ev cile jî axleba wê heke berê wê metre û nîv bît. Belê. Sê metre têra Bo cilekî dike. Bo cilekî dike. Înca giraniya wî yanî buhabûna wî li gor qumaş e, li gor dirûnînê ye, li gor çi ye? Nala li gor qumaş ye. Mesela yê te heta ku milyarek yê te, yê te heta 500 a, heta êk û nîv a, heta du a, heta du û nîv a, heta sê û nîv a, heta çar û nîv a, heta pênca jî yê te. Belê. Evana mes evana dirûtina wan zehmet e yan evê din a dirûtina wan rehet e? Nîke mesela ev qumaşêt, ev fîstanêt ku gela morik tê de. Erê. Mealîm hindeka derzîk tê şol naketin. Belê. Vica terzî gela zehmetê pêvedbend ku heta cihê derzîkê heta cihê derzîkê wan moka hemiya jê vediken. Ew giran ratastin. Heke evêt ku hosa morik pêve nebin ev ev sanehîne mesela. Dirûtina wana ji vana rehettir e. Belê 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 pênc qat. Ev e mesela milyar û nîva dête dirûn. Ev e 500 a dête dirûn. Mamo rojane mesela win çend kiras û fîstan taybet rojên daweta wina win çend difiroşin, çend amade dikin? Bawer bike manê hindîke rizq yê nivîsî ye. Erê. Hinde cara te dîn me boyê deh milyara firotin, hinde cara boyê 20 a, hinde cara boyê 30 ha, hinde roja jî he sifte nabî. Nabî. Ew jî cewaziya wî li gor girêdayê dawet û demsal e ne wisa? Erê wala. Ber bi bihar û havînê pirtir e. Nike şolê me geverê Şolê me geverê li heyva sê dest tovê tê heta ku heyva neh xilas dibîtin şolê me yî baş e. Baş belê. Bes gava ku deh geheştê dibîte sir û seqem û befr û baran û êdî em şol kêm şol dikin yanî kêm heta ku careke dî bîte heyva sê. Yanî bandora zivistanê li karê we jî gelek dike. Erê wala. Belê. Mame Hecî Yunus ji me re bi şekî behs bike di cilan de çunkî reng reng hene cuda cuda ne. Yên gênc û yên temenê wan hene piranî kîja rengan em bêjin taleb dikin ji we? Bawer bike nike yê ku gelek hemû wexta bête firotin qumaşê reş ji hemiya baştir e. Yê reş. Yê reş. Heke jinika sîh salî bît heta 25 ez ê bême te havey baş e. Ha çar milyar û nîvane ev e tam bi wê baş e. Belê. Heke dîsa büyük bî dime te aha bo bükê jî ev ey lawe. Belê. Spas bo te Mamê Hecî Yunus. Gelek xêr hatin ser serê min. Bînerên hêja vê carê em li Colemêrgê û li Geverê bûn ji bo bernameya li Bakur me ji bo we jiyana Geverê û ya Colemêrgê ragihand. Ez pêşkeşvanê we Ferhat Mehmetoglû ji bernameya li Bakur em ê li pêşberê we bin, bimînin di xêr û xweşiyê de.